دنگدانا تایبەت li seranserî Herêma Kurdistanê ye û parêzgeha Duhokê bê behr nebûye. 4956 kesan mafê dengdanê heye ji hêzên emnî û pêşmergan. Dengder vê rojê bi giring zanin û dibêjin ev helbijartineya cêwaz e ji helbijartinên borî. Herkes bi heza xwe dê dengê xwe dete lîstekê û kandîdekî. خودی هر بجار نوین عقلی هر بجار نکو آشتیانه و یا بی لانه و چت جواشتنجی سر کسی که نهاد گرن وکو پیشمرگه تتن دنگ خودتو الحمدلله. Rêxrawên civakê medenî çavdêr hene ji bo wê çendê ev prosêse bê serpêçî rêve biçît. Çavdêrî tiştekî gelek giring e û em daxwaz dikin ku hemî rêxirav di Komelga Medenî ser astê Kurdistanê beşdarê vê prosesê bin ku rastî jî gelek kêm rêxirawa çavdêriyê dikin. Berendê jî ya min bêjim bu hemî rêxirawa ku me nîzkî 5000 rêxirawa hene li Kurdistanê lê 100 rêxiraw çavdêriyê nakin. Ev jî dîte êk şwan kêmasiya û rêxirawê Komelga Medenî. Beramber vê çendê rojnamevanek dibêjît serpêçî hebûyne çi di nava bingehan da beşekê dengderan bi mobayl ve çûnet nava wîzgehan da û li derdorên bingeha kart û poster hatine belavkirin. دما دنگدر دست کرد گل تاخفتن دنگ خلکی دا چا دا عدد دنگ خراس دا آن هندک جهان واسطه دیدن موبایلی چی تجور و یعنی اوجی گلک تشتکی برواجی اسا برین های هاتیا گفتن که نابید موبایل آمرن کامیرا بچنا ناباد بنگه هندک دانه امرو کما گلک جهادی Komisyona bala serbixweya helbijartina sebaret parêzgeha Duhokê û roja dengdana taybet bi prosêseka serkeftiyane li qelem din ji ber ku rêjeka here zor bejdar bûyne. بەشداربووە دەنگدەری تایبەت حتا vêgav kepşa gelekî baş e û serîa çunka ew jî vedgeritin yanî ew dengderê eskerî lazim vegire de ser wacibê xwe ja hemî tên û îştaspêdîzî dibêjin û rêjeka başî hatiye tomarkirin heta Dengdana taybet li parêzgeha Duhokê li ser sîhosê bingehan ev prosêse hate encamdan û ku dibine 142 wîzdgeh. Komisyona bala serbixweya helbijartina du bingeh li qeza Duhokê û hev bingeh li qezayên diyên parêzgehê rê pêdabûn mîdyakar karê xwe lê bikin. Kawa Emer Dengê Emerîka Duhok.